Tamên heyatê, çîçeka nav civatê, keçê bi xwe tê di zalimî, te zi kuştim awir şewatê. Heyata min heyatê, çîçeka nav civatê, keçê bi xwe tê di zalimî, te zi kuştim awir şewatê. Heyo bi Xwedê tu heyatî memik jî sêvê xelatî wele tu bê qusûrî lê tu rewşa vê welatî. Heyo bi Xwedê tu heyatî memik jî sêvê xelatî wele bi Xwedê tu bê qusûrî wele tu bê qusûrî lê tu rewşa vî welatî. Heyo bi Xwedê tu heyatî memik jî sêvê xelatî wele tu bê qusûrî lê tu rewşa vî welatî. Çavê te çava kifşîn wek nerim gelek reşîn bejin wek şitilek rehan lê dê me te sorî geşîn. Çavê te çava kifşîn wek nerim gelek reşîn bejin wek şitilek rehan lê dê me te sorî geşîn. Tu weke bûka salê, çav reşê çav xezalê, her dem tu li bîra min î lê dil ji kerba te dinalê. Tu weke bûka salê, çav reşê çav xezalê, her dem tu li bîra min î lê dil ji kerba te dinalê. Bes pîr bike, bes pir bike van kula, bes birîna têxe dila, çawa tu min ji bîr dikî dil ketina me ya ewila. Bes pir bike van kula, bes birîna têxe dila, çawa tu min ji bîr dikî dil ketina me ya ewila. Heyata min heyatê, çîçeka nav civatê, keçê bi Xwedê di zalimî, te zi kuştim awir şewatê. Heyata min heyatê, çîçeka nav civatê, keçê bi Xwedê di zalimî, te zi kuştim awir şewatê. Roj baş, dem xweş, êvar baş, silavê Xwedê li we be. Ez benê ev strana pîroz, stranek ev jî gelek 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 kevn e, yek ji van berhemê ê rehmetî Seîd Yûsif. Navê wê ne ew e Heyata min heyatê. Ez hêvîdar im dilê we be û qusûrê min efû bikin bibihurin ji bo kêmasiya. Û ez çi dikarim ji we re bêjim? Çilo karim ber bêjim? Min ji gelek derb anî ser ziman û çûbûm hecê sala sala 1999 bû gumana min. Erê sala 1999 bû çaxê bihar bû. Êcar. Birê min û hevala li Mekkê ez piştî min xelas kir heca xwe got pêxember gotî gerek ku hûn hatin vir werin ziyareta min jî. Elmuhim ez şandim cem hevalkî. Ew ya ew hevalê han bi rastî ji guhdara hazira zêde nake gelek delal bû. Li ber barê min rabû û gelek tişt jî hên bûn. Ji ber ku ew şêx bû. Çilo şêx? Na na yanî ew yanî şerîa xelas kiribû li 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 Siûdiyê û li Medînê û û ew jî yanî dûr vegeriya du salê camia jî elektronîk xelas kirin û vegeriya dûr xelas kir ha elektronîk jî xelas kir Qamiş jî hat ziyareta min wira camê Bes ez çi ez ji bo dirêj nebe ji bo dirêj nebe tiştî wilo besît e ji war bêjim ez jî belkî sê roja bi hev dûr man Bes nizam nav ştexaliya ji bibe ku ez jê min jê negot ez dengbêj bûm yan jî ya li tembûrê dixim ya li bisqê ya li sazê ez dengbêj im vir min jê negotibû. Bes mêrik wilo min nerî di ber xwe dibê wellahî Mihemed Şêxo strana ez bûm nebe çawa dibêjin Mihemed Şêxo got stra nalînek tê guhê min ez Seyda Cigerxwîn e. Di dîwana wî a ewil de ye. Nizam belkî a di dua bijî nayê bîra. Elmuhim ev helbesta Seyda Cegerxwîn û yek ji ji van stravê stranê şoreşgerî ê tev destpêkê de ku Mihemed Şêxo çêkiribû. Piştî vegera wî ji Libnanê. Ku ev strana wî na gelek xweş e û dûr min ji ku Şivan Perwer jî strana ew ê pir xweş dike a Helebçe. Taban ey mewdua musîqa vir duwê de ez rok de bê bên wext tune yî. Em bê em serî heta binî jor bêjin bê çi mirû mir derbas bi wê derê. Bes camêrî cem jor go ya tu bi qedrê xwe dêk şêx ma ka ji mir bêjim heram gelek xelk dibêjin heram e ne heram musîqa ha. Min eyn wilo bil herf wahid ji mir gota. Go wellahî kek Merwan ez nikarim ji te re bêjim û musîqa helal e. Bes herambûna wê jî heta tu bixwaze besît e cidden cidden. Ew wilo wilo got, got ez nikarim tu fetwa bidim te û bêjim musîqa helal e. Bes got yanî herambûna wê jî gelek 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 besît e cidden. Got ebeden wek qelema risas e û bi destmêjekî xwe tê bigire, destmêjekî xwe tê bigire, bi wê destmêjê han ew yanî mesela gunehê ku te musîqa hilgirtibe wek qelema risasê çawa meriv bi mihayê wilo dimihîne dire wek qelema risasê yanî ew gunehê han bi qelema risasê tê mihandin. Bi destmêjekê tu bigire yanî ew destmêjê han kafî ku wa gunehê musîqa bimihîne. Evî wilo ji min re got. Îja hûn çilo istintac dikin bikin yanî xulasa ev e ha. Musîqa bi xwe ew ne helal e heram e. Lê ma ma nizam ma ka mero kar bê musîqa bijî ya nizam meselen li Fransa dibêjin musîqa jiyan e. Gelek dibêjin em nikarin bê musîqa bijîm. Bi awana îşê me batin e qewmek din in. Bes em ez ez ma hêvî Xwedê ye ji Xwedê Teala Hêvîdar im ku gunehê min û ê we jî mihû bike, efû bike, bimihîne. Bibîn di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê heta careke din. Silav û rêz bi xatirê we.